Ev der navenda Mûşeyê. Mûş yek ji bajarên girîng ê herêma Serhedê ye. Wekî bajarên din ên Serhedê li navend û gundan zimanê bazarê Kurdî ye. Lê ji ber nebûna perwerdeya bi zimanê Kurdî, zimanê piraniya zarok û ciwanan li dibistan û kolanan êdî bûye Tirkî. Evvel abi. Şu xwe zanim abi. Evci zanim abi. Ez zalim kurmancı abi. Tu kurmancî dizanî? Navê te çi ye? Tu ji ku derê ye? Çok bilmiyorum ama anlayabiliyorum mesela. Ez Kurdî fêm dikim lê nikarim biaxivim. Mesela te ji min re got tu Kurdî dizanî? Ez pir nizanim. Lê ez dixwazim li dibistanê fêrî Kurdî bibim. Bina zamanı diye xwe zanim. Yani diye bıçak kurmancı zanim ve qasî dikarim vêjim. Mesela zamanı min zanê wî ra Tirkî kurmancı jî şana wî didim. Çawa me Tirkiye çelmişe kurmancı jî dikê wî jî şana wî didim. Çim açara. Tu kurmancî çawa yîn bûyî welî? Ez li gund. Him bu. Kurmancı xwarazim. Kürtçe anlıyorum, konuşamıyorum. Ez Kurdî fêm dikim lê nikarim biaxivim. Lê ez dixwazim hîn bibim. Ez di serî de dixwazim dersa Kurdî, dûra jî dersa mûzîkê ya piyanoyê hîn bibim. Li dibistanên navîn serlêdana dersa bijarteya Kurdî ku di sisiyê Sibatê de dest pê kir. Wê heta hevdê Sibatê berdewam bike. Lê ji ber ku li Mûşê jî xebat û kampanyayeke birêk û pêk tune ye. Xelkê Mûşê zêde hay ji dersa bijarteya Kurdî nîne. Li navendê ji bo dersa bijarte bes afîşên Hudaparê hene. Lahat sene kirme. Sene kiriye. Boşe. Rında zamanı. Yani zamanı me. Rında gubkuni baş. Ez bana teki müşizibim. Ev kurmacı nizanin. Ev kurmacın. Ev kurmacı nizanin. Ev dixwazî wehîn bike. Ev bidewan dest bidewan başe. Li gorî agahiyên nefermî. Sala par li Mûşê 5 polên dersa Kurdî vebûye. Lê tişta balkêş ev e. Li gel ku li bajêr beşa kurdolojiyê heye jî. Bi fermî hêj mamosteyek zimanê Kurdî nehatiye tayîn kirin. Hem xwendekarên beşê nikarin staja mamostetiyê bikin. Hem jî xwendekarên ku dersa bijarteya Kurdî hilbijartine. Nikarin dersa Kurdî bibînin. Li bajarê Mûşa Serhedê ku ji sedî sed xelkê wê Kurdin, piranî hay ji dersa bijarteya Kurdî nînin, lê sazî û sendîkayên perwerdeyî û herwa çalakwanên zimanê Kurdî didin zanîn ku ew dixwazin îsal hejmareke zêde xwendekarên Mûşî serî li dersa bijarteya kurmancî û zazakî bidin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Mûş.